Belê Seyran mijara me îro li ser ew piskên ku li ser piştê derdikeve bi taybet yan jî li ser her du desta em ê li ser wa ba biştexilin û hin xelta me amade kirine. Ez bi hêvî me ku guhdarê me bi kar bînin wê bibe alîkar biwar ku ji va piska xilas bin. Neda ez dibêjim ew jî cûreyek ji heb şebab in ji elem in ew jî di piştê de Belê Seyran sor in elem digirin û hûr in û bi gelekî jî derdikevin ser piştê her wiha ser her du desta. Dibêjin gelek sedem ji vê vê va piskar hene Seyran yek ji wa in û ev dohn bêhtir gelekî îfraz dibe zêdî hedê xwe yî tebîî. Evaya dibe sedemek ku ev pizik derkevin li laş. Her wiha ziwabûn yan jî dibêjin çekê ê ku naylon til xwe kir yan jî ê wilo ba têr nerûneyê ewaya jî dihêli ku xwêdana te di laşê te dimîne îfraz nebe zêde û ew pizik bên derketin. Belê guhdarê me ku xelta me nî yekemîn ew seyran bûjenên dikevin nav de becan in. Seyran dibêjin becan gelekî baş e ji bo gotiş va piska xilas bibe ji ber vîtamîna A û C her du tê de heye. Dibêje tê becankê bîne tê biesirîne wê esîrayîna tê deyne ser wa piska bi taybet tê nêzî nîv saetê bihêle dûra tê bi ava cemidî bişo. Belê neda wek her car tu qala beşera duhinî jî dike lê tu dû tu qala becana jî û leymûna tiştê tirş dike. Belê Seyran ew jî bi taybet wek ku te got ji bo ew duhnê ê di laş de yan jî di ser beşerê ser rû bibe wek ku dibêjin muedelê tebîî zêde îfraz nebe ji bo ku pizik dernekeve. Xelta menî di dua bûjenên dikevin nav de ava gula û leymûn. Dibêjin tê hinkî ji ava gula tevlû hinik leymûn bike, tê wana tevlû hev bike heta bi wek mehlûlkî seyran û tê dûra qetik pembo bîne, divê pembo bi, tê di nav de ke tê li hêdî hêdî li wa heba ke yan jî li wa piska ke dibêjin divê xeltê divê tu bi kar bînî di êvarî de Û tu li ser bihêle ta sibeha dûra tu bi ava cemidî bişo. Xelta sisiya bi me re yê dirêzê de ew bûjenên dikevin nav di şofan û hingiv. Seyran dîsa jî dibêjin şofan gelkî baş e ji bo tu ji wa zeytê zêde yan jî ew tiştê dihinî zêde îfraz dibi di laş de tu jê xelas bibi. Ji ber wilo dibêjin hinik ji şofan tê bikelîne tê bihêle ta bicemide dûra tê kevçik hingiv tev li wê bike û tê va vê wek dibi wek melhemê tê deyne ser pizka bi taybet tê nêzî 20 deqa bihêle dûra tê bi ava cemidî bişo. Xelta me nî di bûjenên dikevin nav de zeyta gwîza hindê. Seyran dibêjin zeyta gwîza hindê gelkî baş û bi taybet bijîşk dibêjin ji bo ku ti deyni ser wa piska evaya tê hinik ji zeytê re jê yan bi destê xwe yan jî bi qetik pembo tê li wa piska ke û tê bihêle nêzî du saet sê saeta tê bihêle evaya wê bibe alîkar bi te re ew pizik sivik bibin her wiha beşera laşê te nerm bibe û xweşik bibe. Xelta menî din bûjenên dikevin nav de jêr dibêjin bîkarbonatı sodyum. Seyran tu ji min re dibê çima tu divê xweşik bibe ji ber ge ew pizik wexta herin ekîd wê laş xweşik bibe. Ew pizkana Pişt û dest bi taybet. Belê ew pizkana dihêle menzera piştê yan jî dest gelkî nexweşik bibe û rastî dema ku gelekî dixurînin yan jî pê dilîzin ew şûna wa jî dimîne Seyran. Wextê min bi gotina me de got terîqak xelat jî jê dibin dewsa wa dîsa dimîne û reş Belê dibe. belê ji ber wilo nexweşik dibe. Belê Seyran dibêjin bîkarbonat sodyum gelkî baş ji bo tu beşera laşê xwe biqeşirîne. Her wiha tu ji wa ew çermê mirî tu jê xelas bi û mesamatê laş jî vedikin. Ji ber wilo ew dohnê hanê ew dohnê zêde yan tiştên gemara zêde tê jê xelas bibe. Dibêjin tê kevçîk ji bîkarbonat sodyum tevlû kevçîk ji av bike û tê tevlû hevdû bike ta bibe wek mehlûlkî ew jî tê deyne ser wan derê ku pizik lê derketî tê nêzî deh deqa bihêle dûra tê bi ava sar û germî bişo. Belê Seyran dîsa maskek di ji merheye ew bi merheye ew jî ji bo got wî çermê ê mirî tirake bûjenên dikevin nav de çar kevçî ji xwê her wiha kevçîk ji zeyta zeytûna kevçîk ji bîkarbonata sodyum û du kevçî ji esîra leymûna. Wek ku me got, yê çar kevçî ji xwê tevl û kevçîk ji zeyta zeytûna bike, tevl û kevçîk ji bîkarbonat û sodyum û du kevçî ji esîra leymûna. Dibêjin ê ku beşerawa zêde hesas bi seyran ew karin xwê biguherin bi şekir. Dîsa ew jî wek ku dibêjin tesîra wê heye û fêda wê heye. Tê van bûjenan tevl û hevdû bike û tê têxe qedehkê de yan qetremîskî de ji bo ku fêdayê nere. Û çi cara ku tu bixwazi tê bê ew derê pizik lê derketine tê bifirkîne nêzî deh deqa tê bihile dûra tê bi ava sar û germî bişo ev xilta ti kari di hefteyê de du carî bi kar bîne. Xilta me nîtalî di rêzê de û bûjenên dikevin nav di xela sêvayî. Tê hinek ji xela sêva tevl û hinek av bike, dûra tê qetik pembo bîne, tê wê pemboyê xwe di nav wî mehlûlî da ke, dûra tê deyne ser wan derê ku bi zik lê derketine û çi kesê ku bixwaze ji bêhnayê xilas bi seyran dibêjin bêhna vî mehlûlî ne xweş e, Fe dibê yufeddel ew baştir e gite vê vê xeltê bi kar bîne berî got serê xwe bişo. Ewaya tê deh deqa jî dîsa ser wan derê ku pizik lê derketine tê bihêle dûra tê serê xwe bi ava germ bişo. Belê guhdarê me em giyan dawiya koşeya xwe yî moda mijara me îro li ser ew piskên Bi taybet li ser piştê her wiha li ser dest derdikeve me hin xeltan ji wer pêşkêş kirin em bi hêvîna ku hûn sûdê jê bigirin.